Nînin ji bo ku parleman bê kara kirin? Çûna min dîr beyannamê tund lazim e bi şêwekê kirdarî parleman kara bîteve û em bêjin berpirsêt siyasî û qiyadiya siyasî ya Kurdî hest bi berpirsiyatiya mêjû û niştîmanî zêhetir biketin da bi şêyn Ev rûke rolê Herêma Kurdistanê heta şêwekê berçav aşkera bît û rolê xwe bînî çikî me got kardana vê xirab yê negatif ser karxistina Parlemanê Kurdistanê ku me behsê çendîn wan kardana vê xirab kir êkil wê siyasî yê diyet yasayî ku ev rûke çendîn yasa li Herêma Kurdistanê Wekî gotî ser ve çûne. Êkil wa yasa tîrorê ev rûkev yasa sizadana Iraqî şînaya girtiye ve. An yasa em bêjin kirênîşîniyê bi saza yanî yasa ehwal medenî an ya medeniya Iraqê kar pê tête kirin. Û çendîn yasayê dîke renge di rêkê de bûn û mayê wa nizîke bi ser ve biçin ev rûke parleman nabîtin berdewam her ya kar xistî bîtin. Her weha Çendîn yasayê dîke ku derçûyne, bo nimûne yasa Sindoqa Dahatê Neft û Gaza ku zêdetir salek û du heyve li ser veçûye ku pêtivî ba Encûmanê Wezîran sê berbijêr pêşkêşî Perlemanê Kurdistanê kiriba da ev milefa neftê û şefafiyet tê de bi kotayî pê hatba. Ev rûke bi rabîna kompaniyekê bi tenê mesela wirdbîniyê pirsa neftê şefaf nabîtin, lazim e jêr çavdêriya perlemanê bît. Destey nezahê rolê xwe tê de bînî, dîwanê çavdarê darayî rolê xwe tê de bînî. Yani şêweyekê sistemakî û yasayî berindê parleman ku em bêjin balatirîn dezgeyê yasadanenê û çavdêriye lazim e rolê wê yê aşkera bît ne bi tesrîhat û beyannamê tund belkû bi şêweyekê kirdarî em bên parlemanê kara bikeyne ve û parleman rolê xwe bînî. Belê. Kak Behzad sekreterê parleman elbete daxwaz ji parlemantaran dike ku bê îradeya xwe parleman kara bikin û îmzayan arasteyê serokatiya parleman bikin ji bo encamdana rûniştineka parleman helwesta Yekgirtû jî fraksiyona Yekgirtû jî dibêje ku dixwazin bi rêpîvan biçine Hewlêrê û rûniştina parleman bête encamdan. Yanî çar lanên lêknizîk hene heta radeyekî nerînên wan lê weke Yekgirtûya Îslamî eger bêt û Rûniştinek bête encamdan ku gazindek li ser we hebû di dema dawiya rûniştina parleman, yekdeng dibin hûn hemû bi hev re beşdariyê têda dikin weke Yekgirtû? Belê, taban pêşî sê roj e wextê me daxwaz kir ya daşta xwe de ku parleman kara bîteve. Me du xalê serekî êk me ya daştê nivîsî ku rêpîvanekê bikin ya dî me îmza kom kirine ve bo zanîna Cenabê te û hemî bînerêt xweş tevî me her deh endam parleman îmza kiriye. Belê em amadey ne dîv peyrewê navxweyê Parlemanê Kurdistanê ku ku bûna parlemanê bi zîtirîn dem bête kirin li paytextê Herêma Kurdistanê û hîç rêgiriyek pê tivî naket hîç layenekê siyasî rêgiriyê biketin li parlemanê ku parleman danîştina xwe biketin çîkî bi rastî nûnerê rasteqîne şer'iyeta xwe li gel welatiyan wergirtiye ne Layenê siyasî wergirtiye ta layenekê siyasî an çend layenekê siyasî rêgiriyê lê bikin. Ji ber hindê pêtiviye me wek Yekgirtû Îslamî Kurdistan em amadey ne ku me diyar kiriye dîv peyrewê navxwe madda du madda du li peyrewê navxwe yê Parlemanê Kurdistanê dibêjit ku bûnewe dê li Hevlêrê bîtin. Taban dibêjit dihêt tebîî ye li xêr cê ji bête kirin. Bes bûç me daxwaz kiriye ku paytextê bît çikî da bîte ev ku bûne bibîte sedema Dîmayîkînana kêşê siyasî û yê aborî û hemî pirsê dîş bêne çareserkirin, çimkî bi qenaeta me vê parleman li Hevlêrê danîştina xwe biketin û hîç layenekê siyasî rêgiriyê lê neket. Berindê me daxwaz kir em amadeyî ne bi rêpîvan gel serokê parlemanê bêyne parlemanê li Hevlêrê danîştina xwe encam bideyî. Bi dîtina te ev fişar e. Kilîla çareseriya dawî hatina daxistina parleman û arîşeyên herêmê ye û bêhîvîbûneke ji alî û serkirdên siyasî ku nekariye parleman kara bikin û evê rêkê bi baştir dizanin hûn. Belê qenaeta me endam parleman yê bêhêvî bî, bêumêd bî, berhindê eve qenaeta me eve wekî gotî Çareseriyeka guncaw e ya kirdarî ye eger layenê siyasî ji pêlin parleman rolê xwe bînê tû careka dî kara bîteve. Çimkî bi rastî em bîra me bîra bînera li vê çendê bîneve ku piştî nozdehê abê 2015 çendîn ku bûnê parlemanê han nekirin. Yanî em bêjîn. Tebîî ye careka dîke parleman kubûnêt xwe dest pê biketeve. Heta ew bî axir kubûne we heştê heyva deh 2015 encam da. Ew bî piştî çend rojeka ku 12 heyva deh 12 Oktoberê 2015 rêgirî serokê parlemanê hate kirin. Berdê em bêjîn parleman careka dî kara bîteve wekî çawa kubûnêt xwe kirin piştî 19 avê berdewam bît va kubûna da heta çareserê dîkeş wekî gotî şêwekî qonaxbendî çareserêt pirsêt siyasî û yêt Heta êdî ji bo vê nekirin. Belê ya li hemiya giringtir ev ye, parleman daniştina xwe biketin da pirsê taybetî pirsa mûçeyê bête çareserkirin û çinkî rastî ev rûke cihêdaxê ye dam û dezgehên hikûmetê yê hatine ragirtin taybetî zewna soz em bêjîn her qutabî zerermend in, hawlatî zerermend in û em bêjîn vê deverêş devera wekî gotî zerîş Rast e, îhtîmal e dewam û dezgehên hikûmî berdewam bin, lê mane ew nîye ku bêdeng in, mane ew ye ku nerazî nîne, mane ew nîye ku dinya Şama şerîf e. Rehekê dî bîra hemiya bînerê dixwe ji tevî tête kirin. Tête ve wextê parlemaniya kara çendîn her deh roja carekê Parlemanê Kurdistanê yadaşt û îmza xirvet kirine ve bû lêpirsîneva wezîra her wezîrekê kêmtirxem ba her pirsekê de evrûke çendîn qeyrana wekî yadaşt û beyannama fraksiyona Yekgirtû ji de hatiye evrû ku qeyranê Herêma Kurdistanê deh qat bîne yê aborî û siyasî berûka Herêma Kurdistanê girtiye ber xiyaba parlemanê. Ege parleman ya kara bît ekîd dê hêt Şêtin hindek li va pirsa hevkarî digel hikûmeta herêmê yanî bete pêş û çare ketin. Çîke ev rûke rastî nabîtin hikûmeta herêma Kurdistanê ji ciyatî parlemanê biryara dest der derbêxîtin, biryara rib'e mûçe û nîv mûçeyê derbêxît. Belku hêjta biryarê nexweştir ev rûke yasa ev yasa ku wezareta şarewaniyê ev rûke her dikanekê deh hezara heta 20 hezara lê werdigirîtin. Heqê bes kirşe ewê muwelîde hebît deh hezara lê wergirîtin heta 20 hezara ewê ku ruqek hebîtin çendîn heyvane eve xir bargiraniyeke rastî ser hawlatiya durust bûye li xiyaba Parlemanê Kurdistanê ev biryarê tenê derçin berindê bi qenaetim ev biryare nabine şîngirneva yasa û biryarê Parlemanê Kurdistanê. Belê Behzad Zêbarî endamê Parlamentoya Kurdistanê li ser fraksiyona Yekgirtû spas ji bo beşdarîkirina te dubare dem baş.